şarî û lana bi rastî jî hingivîn bawer nekem kes hevî hejê neket eger hevî tem dê hero xwîn. Wekû şarazayî jî ez ne şiwan şarazayên şaraza me lê ez hingivînê wekû dibêjin eslî û yê sexte jêk ferq dikem. Li parêzgeha Duhokê xwesta xelkî li ser hingivînî bi rengekê baş heye bi taybetî jî hingivînê eslî ku pitiriya xelkî hem wek derman hem jî bo xwarin dihête bikarînan ku li parêzgeha Duhokê çendîn dikanên firotina hingivînî hene. Em êk ji wan dikanayî ne ku bi rengekê baş hingivîn lê heye ku bi taybetî jî hingivînê eslî bizanîn kanê xelek pitir heş kîj hingivînî diket, hingivînê kîj deverê diket digel min de êk ji dikandarên vî bazarî digel min de ye. Hîn spêde baş memnûn. Xelek pitir heş hingivînê kîj deverê diketin? Xelek heş hingivînê eslî yê law bîtin yê eslî bîtin pitir yê kîj deverê bît mişkile nîye bes pitir yê di mintaqa Berwariya û Rexê Zêbariya li ser hidûda vêrê hingivînê di baş yê heng xelek pitir talebiya bînayê hingivînî diketin. Baş çawa hingivînê eslî û yê sexte jêk ferq diketin? Hewar ev xwe piçekiya bi zehmet e bes heger mirov tam ketê piçeka şerezayê jî hebîtin tamê de ferqiya hey yanî gelek. Hingivînê eslî tameka hey û xweşiyeka hey û hingivînê adî jî tamawiya ferq e gelek. Lê nûke Reyna hingivînê derketîn memel çê dikin li gelek cihan. Memele her mêşê nedîte ji bilî ku şekirê bidene mêşê. Evê şekirê jî dene mêşê hişta gelek ji wî çêtir e. Ew av e û reng e û tam e. Bi gavê tên ser şar ard firoşin ya li ber xelkekî berz e bû heke hingivînê di Kurdistanê hingivînê dereceyeke nû yê di lawê tên gelek. Baş ev hingivîne hem şane jî yê tên hem dûb jî yê tên. Xelk pitir kîşkî dibetin? Ev xwe xelk pitir heşî dobet ketin bo çi meselen yê hey bo dermanî dibetin dê tiştekî bi xwe kete nav da pitir şê tiştî dikete navî da reş reş ke yê hey benîştê kezana dikete nav da ev hingivîn bihara pitir bo dermanî tê te bikarînan. Baş ev mêşên ku şekirê ev mêşevanên şekirê didene hingivînê dixwe. Hingivînê we digel ew mêşêndiyên ku bê şeker çend ferqî heye? Geleka ferq e. Tama hingivînî geleka ferq e. Hema heger mirov tam ketê erd û esman a jêk ferq e. Tama hingivînê eslî û hingivînê yê şekir dayê geleka jêk ferq e. Xelk tê dibêje we Ruxseta em şên tam kê. Belê belê me koçkê teyne em deynevê şên tam kenê. Baş xelkê wisa şereza heye bizanît ku ev hingivînê eslî ye ne bene. Zanî hewar heger mirov tam ketê xwe yê neyê şereza jî bîtin dê zanîtin kîşek hingivîn şekir e kîşek hingivîn yê dirust e yê eslî ye. Heger bas tam ketê dê gelek şerezayî jî nebîtin. Eger bitwanî پیشانمان بەی ئەگەر هەنگوینێک بە کەوچکێک بەرز کەنەوە بزانین کامە هەنگوینی ڕاستە. باوەرم دو سێ ساڵێکە مە ژێن یاسیە فێکڤینە یێل ڕوسی و یەمەنێ هەی ئەڤە بۆ مە شوار هاتێتە ڤێرێ بەلێ ئەڤە بۆ دەرمانی بکارتینن هەندێک بۆ مەفاسڵا گەهێت لەشی بکارتینن هەندێک ژی بۆ زاکیرێ و تشت سا گەلەکێ بۆ. هاوار گوێت لێمە؟ هەنگوینێ سپیە. هاوار ئەگەر گوێت لێمە چۆن هەنگوینی باش و خراپ لێک جیا بکەینەوە لەوێ هەیە نمونەیەکمان پیشان بەن. ئەڤە هەنێ هەکە نەیەو بیت ڤێ گاڤێ کارگەه ژی چێ دکەن هەکە نەیەو بیت یێ کارگەها چێ کری وێ لاو بیتن یێ ئەسلی بیتن ئەف هەنگوینێ هەنێ کیلاوی تەقریبەن حەتا شێست هەفتێ هزارایە هەکەر یێ بەلێ. ئەویت عەسلی بجارە بینین تۆ چاوەیە. بەلێ هەروەکی دا دیار کرن ئاری و لانا ئەم بزانین کانێ هنگڤینێ عەسلی خەلک چاوە بزانیتن ئەڤە هنگڤینێ عەسلیە کاین ئەو بەس دۆبە. ئەڤە بەس دۆبە ئەڤە هنگڤینێ زێبارێە هەگەر تۆ پام بکەی بەلێ ئەو یە هەی مە هەی هنگڤینێ یە تاماڤینە گەلەک شرینە. ئەو مە هەی ئەڤە ژی تو هەکە تو سەحکە ڤی ژی ئەڤە ژی عادیە ئەڤە یە عادیە تو سەحکە تامەتوانا گەلەک ژێک فەرقە. گەلەک شرینە ئەڤە یدی نە گەلەک. نە گەلەک شرینە یە سە هاوار ئەمە کامیان کامیان تامی زیاتر بوو هاوار؟ ئەڤە نەکاوی یەعنی تاماوی تاما هەگڤینی عەسلیە ئەڤە تاماوی تاما دەستکردە یەعنی ژێک فەرقن عەرد و عەسمانە یا شەکرە یا تشت وسانە بەلێ. سەرچاوت مکاتەوە. بەلێ ئاری و لانا کو ئەگەر. Xelk hem ji bo tamkirinê hem jî rengê hingvînî yê eslî û yê sexte an ku yê ku wan mêşan ev ên ku şekirê didene an ne hingvînekê dirust bîtin gelek ciyawaziya heye. Taybetî jî tama wê de ku ev ên şekirê tama wê geleka şirîn e. Bes ew ê wekû dibêjin yê çiya bîtin yê eslî bîtin tama wê ne şirînê dişirîne.